Dibêjim wê hêza me xurttir bibe, wê qeweta me gelekî xurt bibe û milet jî teban wê gelekî kêfxweş bibe. Gava bigêr wan jî yanî bêtir xweş dibe. Bes milet bi şikil am em tişt dixwazin miletê me bê yek. Ji kê sualê dikî vê vê cewabê didî yanî em tişt dixwazin em bibin yek. Miletê Kurd gava bibî yek xurt dibin. Miletê me dewleta bêtir ştexaliya me heq dike. Yanî bes gava em perçe em perçe werçe bin qîmetê me jî tune. Ne cem cem me tune. Cem miletê me tune. Bes wek min. Gava yekitiya me hebe qeweta me hebe ştexaliya me hebe. An dikin û em digihên hevdu em dua dikin tişt yextiyara dibêje zaroka dibêje dibêje înşeallah miletê Kurd bibe yek. Gava me xebara ser televîzyonê dibînin hevalê me yê mezlûm wan wir dibê wilo gotiye ê Kurdistanê wilo gotî serok ê wilo gotî yanî nêzîkayî heyî kêfa me. Wellahî em hêvî dikin em hêvî dikin ji miletê xwe bijî û çi însanê mesûl qedir imkan kar bikin berhev dibê. Destê xwe têxin hev qeweta me çê dibe şehaliya me heq dike gava em perçewerçe bin Xwedê ne qîmetê me li ba kesî tune. Ez dixwazim yekîtî çê bibe, em Kurd giş bibin yek û destê me di hev keve û em serê Erdogan bişkînin. Ez dibêjim hemû kesî dawet bikin çêtir. Bibin yek hemû kesî dawet bikin çêtir. Meşakila bidin alî û hemû bi hevdor bicivin. Bo heqê me çi, heqê vî kurda çi. Ma ev tabaya û ev şehîdana û xortê me giş çi bû. Xwîna me giş rijiya, malê me tala bû, wêran bû. Ma ji bo çi, ji bo vê nayê. Em dixwazin bibin yek û heqê me çêbe. Yekîtiya Kurdan di çê bibe gelek baş e. Rok wexta wê hatiye. Îro roja gil hatiye. Divê yek derkeve ji gunehê berê xilas bibe. Tekeve tiştê nû. Her yek kare mero dijminayê jî bikin mero li hev zor bike. Dawiya wê, dawiya her tiştî lihevhatin e. Bê lihevhatin tiştek nabe. Xelk bibe dilîzin. Divê xelk dûrî me kevin, em ji xwe bi dilîzin. Divê giş kî be li hevdu rûnê birînê xwe ji bîra bikin têkevin tişkî ne ji bo xwe xelas kin. Yana wê birîn kûrtir bibe û alem wê paş dihere. Bi mala xelkê gişa xerab bibe. Ê piçek ê piçek yanî bi niştimanî têr hebe divê bi alî lihevhatinê dibe. Neke maneyê xerabiyê dike. Çênabe.